Ew edetê me yê berê gişt tîne ber çavê me. Tu ji me gişka ciwantir î. Xwedê şixula te li hev bîne. Ez bi vî avayî jî pir memnûn dibim, pir şa dibim. Estağfirullah, estağfirullah. Belê ew ew camêr ez pir jî hez dikim exlaqekî pir xweş li ser e merivekî nestbiçûk e û teyî gotina me berê heye dibê me porê xwe di aşa de spî nekiriye ew camêr dinya dîtiye ji dinyayê gelek ders girtiye û meriv ji sohbeta wî ya meriv ji maquliya wî re jî şerm dike. Îcar min kir û nekir beriya wextan nego ez kulama bêjim. Îcar min jî got qene we ema di çanda me de kevirekî te jî tê de hebe. Ez min bi gotina min nekir ku heta nika min kulam negotine civata de min di teyîba de kulam negotine û niha jî dilê min tune ez bêjim min jî jê re got min got ew ê ki rehmetiyê Reso guhdarî dike ew ê ki Şakirê rehmetî guhdarî dike Huseynê Orginosê guhdarî dike van dengbêjê me yê dinê giştî guhdarî dikin dibêjin Xwedê te bi rehma xweşa ke min got qey tu hewcî rehma Xwedê nînî Min got ava ji axîreta te re pir baş e. Ê wele got tu rast dibêjî. Min wî avayî kulam pê da gotinê Xwedê jê razî be. Ha min got axîreta te re pir baş dibe ha. Lê Wele ez we re dibêjim ez pirsa te dibirim tu biborîne. Niha Niha êk dengbêjê me yê berê çûne ber rehma Xwedê ji ser wana kîjan dengbêjê me kulam gotiye bira ez wana dikarim têxme mêvanê xwe û bernama xwe da bidime weşandinê pir xweş dibe. Yan nebe bina mînanê Reso, Şakro, Huseyno, Mihemedê Canşa, Filîdê Axtepe bira evana ew bibin ha zanî bira rewşa wana wenda nebe ez pey wî ketime ha. Yani bandora wana bandora wana li ser dengbêjê me gelek çêbiye. Îca çend nebe em van xezînê xwe xwedî derkevin, em xizmetê ji van xezînê xwe ra bikin. Eva ji me ra pir muhim e. Na abi ya ez tiştekî bêjim ewa kelamê Mihemedê Canşa kelamê Mihemedê Canşa gê yê berê ne gê kelamê degerlî ne gil ser me ser me fermanca gotine îca Mihemedê Canşa wexta kelamê bêjim dibê ewa siyasî ye viyay nexne siyasî halbûse ya ne de olan olmuş gitmiş.